Ev demê we baş. Ez Xazî Adil ya da şoreşgeran da xeleka duyê. Ez û xeyalên te wekî stêr û heyvê ne li esmanî. Ne stêr digehin heyvê û ne heyv li ber hêza ronahiya rojê xwe digirît. Lewma ev ro di perperên dîrokê de hindek mirov hind mezin in ku pêdiviya ferheng bêne bikarînan da ku bikarîn pesna qaremanetiya wan bikin. Di vê xeleka ya da şoreşgêran de ez û bilindahiya çiyayê Jûlê gengeşiyê dikeyn, min gotê di binarê rihên te de qaremanekî pişta xwe da te, Li demekî de li esmanî li ciyatî baranê bom dibarîn û li erdî mîna burkanek teqîbît wesa hemî der agir bûn. Ew bi pêyên xwe hat, di meydana şerî de bilind rawestiya û got, Ez Hecer, serîm giraneyî me. Hece Selîm Giraneyî li sala 1963 li demî şerekî dijwar li bilendahiya Banê û binarê Çiyayê Pîran û Gerûya Sarkê hebû, ewî di çarçovê quwetên şehîdê fermande Hecî Bêroxî de çek girte desta û di kêleka xalê xwe yê qareman Şehîd Şerîf Rizeyî bû pêşmerge. Sala 1964 ê heta wekû sala 1970 Hece Giraneyî û Rûbarê Mûsekawa heta wekû hendawê Gelalê aşiq û şeydayêk êk bûn bo parêzgarîkirin li axê, li mewtenî, li rêbaza pîroza Barzanî. Ew şoreşgêrekê di nav bizava rizgarîxwaziya gelê Kurd bû, bi raberatiya Barzaniyê nemir. Li kêrê pêdivî ba, ew û doşkeya xwe di jivanê de bûn. Dastana Hindirênî û dastana Zozikê û dastana Gorezî Yar û evîna Hecerî bûn. Ew di ronahiya lûleya doşkeya ka li ser digirt, dormanî xwe didît. Ew edet doşkeyek bû, firokên esmanî û cêş û neyaran li erdî xwe li ber remiya wî nedigirt. Ew nek tenê pêşmergeyek bû, belkû kesayetiyekî bihêz bû di nav quwetên Hecî Bêroxî de û weberpirsiyaretiya îdarî li ser milê wî bû. Dema ku dibû alozîş, Ew di hêla pêşiya şerî de bû. Hece Giraneyî di malbata xwe de ne êkanê di nav rêzên leşkerî Barzanî bû. Babê wî Selîm, birayê wî Remezan pêşmerge bûn. Xalê wan Şerîf Qaremanek bû dema şehîd bûy li sala 1964 ê xwedê rêza cenabê Serok Mesûd Barzanî pê dilgiran bû. Heta di pertûka Xwedaya Barzanî û Bizûtneweyê Rizgarîxwaziya Kurd de behs li qaremanetiya şehîd Şerîfî diket. Li sala 1974 ê ew şerên dûmahîka şoreşa Eylûla Mezin li Çiyayê Gorezî û Şînkê Diyana û Gerîya Amerexayê û Gerîwbêşê Cih û wargehên doşkeya Hecergiraneyî tên dîtin. Ew mirovek hinde reşîd û qareman bû, Hecî Bêroxî di ruhiyeta xwe de hejê dikir. Baweriyeka temam bi wefa û bi azayetiya wî hebû. Sala 1975 ê Hecegiraneyî di eşqa Barzaniyê bab û di viyana Hecî Bêroxî de awarê Rojhilatê Kurdistanê bû. Mixabinî ve li demê raguhastina zoremilêya gundê devera Gerdiya Li gundê Zêd, Selîmî babî wî kete di ber hêrişên rejîma Behs û hat şehîdkirdin. Tenanet laşeyê wî jî hate rakêşkirin bo nav gundî û bo çavtirsandina gundiyan. Hecel li Şoreşa Gulanê de wekî hêz û îradeya Şoreşa Eylûla Mezin Piştî sala 1979 çekirdeşanî û mil bi milê fermande Destgo Hecî Bêroxî berdewamî da xebata xwe ya kurdayetiyê û xizmeta rêbaza pîroza Barzanî. Ew bibû hewênê hêz û îrada Hecî Bêroxî, êk li mirovêd xoşmêr û egît, pêşmergeyek di nav wê qiwetê de yê mehbûb û meqbûl. Wêzgehên pêşmergeyê qareman, Hecer Giraneyî di şoreşa Golanê de hin derdsorin pêdivî bi pertûkan heye heta tu bi karî tomar bikey. Kewper û Dola Xiyar û Qendîl û Şino û Hacî Omera û heta Harûmaran. Şûên pêyên wî qaremanî tên dîtin. Hece Giraneyî di dastana Xwakurkî de bi xwe mêjûyek e, ew di roja êkê de heta wekû dûmahîk roj di sengerê herî pêşê de ma ku rêxirawa Gores. Şerkerek, berpirsyarek, rawêjkarek cihê baweriya berpirsên rêxirawa Gores bû. Bo min hece giraney mîna wê wesifê ye ku her çiyek te bivêt bo bibêjî ya lawaz bît. Her çiyeka te bivêt bo darêjî helbiweşêt û peyv xwe li ber hîlakî û mandiyetî û xebata wî mirovî negirin. Hece Selîm Giraneyî li sala 1991 ê her wekî hişta pêşmergiyek di nav rêzên quweta şehîdê fermande Hecî Bêroxî de vegeriya Kurdistanê. Hevalên wî dibêjin dema em geştine devera Balakatiyê Hece rûnişt û girî. Me jê pisyar kir çi bûye Hecer? Ewî di bersiv de got, Ev hemî şên wanên Barzaniyê bab û Îdrîsê rehmetî û Xal Hecî ne. Xwezî wan jî ev azadiye dîtiba. Ev e sîfetên mirovên bi wefa û negor in di qonaxê jiyanê de. Hecer Giranî piştî pêkînana hikûmeta Herêma Kurdistanê û rêxistina hêzên leşkerî, digel fermande Desko Hecî Bêroxî di çarçovê leşkerê taybetî êk de wek piledarek di erk dabû. Tenanet beşdarî di azadkirina Iraqê jî de kir. Lê mixabin ew hêdî hêdî bi egera nexweşiyê roj dîv rojê lawaz bû. Bi neçarî li sala 2008 ê ew qaremana wek piledarek hat xanenişînkirdin. Ew hêjta di jiyan de ye. Lê wekî pêdivî hoş nemayne û yê lawaz bûyî. Belê her gav kesek biçî seredana wî biket, eger tinê bikarît û wişeyekê bêjît, ew wişe ji gotina navê Hecî Bêroxî ye ku hêjta di hizira wî de her yê mayî. Ev rola malbata Hecer Giraneyî temamê kur û birazayê wî li ser heman rê û di heman karwanê xizmeta rêbaza pîroza Barzanî de di xebatê de ne. Lê Hecer Giraneyî hêjta mirîdê Barzan û bawerdarê eqîda Barzan e. Heta xelekeka dî rêz û silavên stavê peyçê eşîreta gerdî qebûl bifermin.